Hûn niha wêneyekî li ser ekranê dibînin. Ev wêneyê han yê qehremana Kurdan, firîşteya Kurdan û fermandara wan e Denîz Çiya. Denîz Çiya a ku di dema rih di damarê wê de diçûn û dihat, komên çete newêrîbûn nêzîkî wê bibirana û şerekî bê hempa li hemberî wan meşand, tenê ji bo ku nekeve destê wan û ew çete bi pêş de nekevin. Herî dawî piştî ku cebilxaneya wê diqede biryarek dîrokî dide. Dibêje ku ez ê çalakiya can bexşane li dar bixînim. Di wê derê de gotiye peyama xwe yî dawî, Tiştek ji rûmeta gelê me û parastinê girîngtir tune ye û bi wê biryarê çalakiya canbexşane li dar xist. Piştî wê komên çete ji nû ve nêzîkî wê bûn, wekî her kesî dît cenazeyên wê ji jora avahiyê anîn xwarê û avêtin. Ev nîşan dide ku ev komên çete heta ji cenazeyên jinên Kurd ditirsin. Ji ber tirsa wan xwe li ber negirtin û ew jor de avêtin. Dibe îro ew komên çete wê wekî serkeftine xwe dibînin ku cenaze avêtin, lê belê Denîz Çiya jî îro gelê Kurd serê xwe bi wê û qehremaniya wê bilind dike. Fermandariya Hêzên Ewlekariya Hundirîn bi daxuyaniyeke nivîskî nasnameya pênc fedayiyên berxwedana Şêx Mexsûdê eşkere kirin. Yek ji wan jî Fermandar Denîz Çiya bû. Fermandar Denîz Çiya beriya çalakiya xwe ya fedayî wiha dibêje, Hejmarek pir zêde çete êrîşî me dikin. Heya niha me pir awayên cuda li hemberî wan çalakî pêş xistin. Lê belê niha em cebelxana ku heye ji bo ku neqede bi tedbîr bi kar tînin. Ji xwe pêwîst e hemû heval û gelê me bizanibin çi dibe bila bibe em ê heya hênaseya xwe ya dawî şer bikin. Bengawaziyên teslîmiyetê li me têne kirin. Lê çawa ku Zerîfe û Besiyan ji latên Dêrsimê de xwe avêtin, Rindêxanan li Pira Melabatê de dawiya jiyana xwe anîn û jiyan ava kirin, em jî yê tu caran ji berxwedanê paş de gav navêjin. Niha li gel me hemûyan bombeyeke gomerakiriye heye. Ger ku em bizanibin êdî cebelxaneya me bi dawî bû, em her pênc heval yê bi hev re lê dijî dijminê dagirker ku her cure pêkanîn li ser rê heval û gelê me de anîne, çalakiya canbexşane pêk bînin. Çi dibe bila bibe tu tişt ji rûmeta gelê me parastinê girîngtir nîne. Yên ku demê pêwîst de mirinê nedin ber çavan, nikarin bibin henaseya jiyana azad.